Li Canbeg kî di arşîvê Osmaniyê de duên Cîhanbeylî. Dibe ku Cîhanbeylî di devî kurmancê de bûye Canbeg jî. Ya tabî dema mere behsa Cîhanbeyliyê bike bi taybetî mere gerek li ser dîroka eşîra Canbegan bisekine. Begê wana Alîşanzade ne. Ema wekî din jî mesela Pîrî Beylî hene. Yani ew jî beg in. Gunda jî mesela gundê Sîna hene, dolê dorê gundê Golê diwêjin. Li wir Sînayê hene, Sînan ew jî canbeg in, ama eşîretik din in. Girêdayî gundên nav Cîhanbêliyê, Reşwan, Canbeg, Sêwîdî gunda wana gelek in. Li hêla wana gundê Tirkan jî hene lê nifûsa gundên Kurdan gelek zîde ye. Gundên Kurda gelek mezin in jî. Mesela Înicoba gundekî Reşûyê. Xelkên Gölyazı pê re dijin xelkê ew jî gundekî pir mezin e, Yapali gundekî mezin e. Yani nüfusa Kurdên Cîhanbêliyê gelek mezin in. Kurmancê Anatoliya Navîn yê ki wek nüfus herî zêde Canbeg in. Dûra Reşî ne, belkî belkî Reşî bê Qirşehîrê ve filan ew jî ji qas wana bin yan jî zêtir bin. Cê jî Şêxbizin in. Di nav taybetiya wan berva Canbegan, navê Canbegan herin, dora lê Kelhesen. Gundê Kêl Hesen gundekî mezin e, gelek zozanê xwe hene, araziya xwe jî pir fere ye. Yê gundê Turanlar, Qorqmezler heye, Lalîdin, Zaferiyê, Hecî Omera gelek araziya wan jî pir mezin e. Ewna xurt in jî, navê xwe jî dane qezê. Canbeg wek ew kurmanc in, henefî ne. Hînik diwêjin eslê wana cî elewî bûne, dû re hînik bûne misliman, hînik bûne henefî. Ama yanê ke em lê mêze dikin li Malatyê, li Harpûtê, li Dîwrîkê hene. Wana nîvî xwe elewî ne, li Tunceliyê, Dersimê hene, li Erzurumê hene. Nîvî xwe henefî ne, nîvî xwe elewî ne û gî kurmanc in, gî zimanê xwe, devokê xwe jî mîna hev in. Canbegên me henîfî ne, misilman in. Tavê canbegên dor aliyê Firatê û li aliyê Dêrsimê û aliyê Sîwasê ewna elewî ne. Yani li wir elewî, li wir sunnî ne. Bawer dikim ew jî tesîra Tesîra koçberiyê de dema Osmaniyê de bûne Henîfî, Henîfî jî mezheba îktîdarê ye, desthilatdariya sarayê, Stenbûlê ye, bûne Henîfî. Ewna dibêjin yanî malbatin dibêjin em ji dor aliyê Dêrsîmê hatine. Malbatin dibêjin em ji dor aliyê Amedê hatine. Malbatan dibê hen malbat hene min pê re sohbet kirî dibêjin em ji dor aliyê Sîwas Zara ji wan derna hatine. Çunkî li wa derna eşîran Canbegan gelek zîde ye, xurt e jî. Meri rastî Canbega li Îranê tê, nêzîkî Tahranê. Canbeylê Suleyman Beg diwêjin. Serê 1700î, 1690 hefsidî, di wa salana de diwê mîrtîkî pir mezin e. Îşte Canbeylê, Canbeylû dinivîsînin. Tabî li wê derê devoka Azeriya heye. Ama li wir hene mesela. Û dîsa em rastî Canbega tên li Belûcîstanê, li Horasanê hene. Yanî kom kom. Ewna ji duwên şahê Îranê wêngê di bin tesîrê ewkê de û dê wana li hemberî Ozbeka û Turkmena li Horasanê bi cî kirine 1600 de. Şah Abbas didu û Şah Tahmaspa. Eşîra Canbega ji ber Reşwana, ji ber Sêwîdiyê hatine li wir cî girtine. Ji bo wê jî erd û araziya wan gelek zêde ye. Yanî Canbegê wê derê me jî niha piranî li gundê Polatliyê û Yunaqê dimînî. Merkeza wan ji wê derê ye. Canbeg serok eşîre wan işte bi Osmaniya re têkiliyê xwe baş bûne. Wî seroketî kirî aliyê Cîhanbêylê şunda gundên Yunaqê gelek in. Tu dizanî Yunaq gundê Yunaqê piraniyê xwe belkî jî hemû gîştek Canbegî ne. Paşê çêltik qeza qeza Qonyeyê nû hatî çêkirin ji Yunaqê veqatî li wir jî çar pênc Pênc gundê bawer dikim eşîran Canbegan hene. Canbeg wekî din mesela li Çankiriyê hene, li Qizilirmaqê dew yek dew du gund xwe hene. Çormê hene, e Çormê hinkî xwe elewî ne. Wekî din li Aqşehîrê hene hindik in. Yanî kultura wana devkî, govend, muzîk, çîrok, kê wana jî pir dewle. Dewletî yanî wek ew mesela em niha îro jî dibînin mesela stranbêj, dengbêj ew mesela ji Canbega pir derdikeve. Kulturek wana pir dewletî jî heye yanî meriv bêje. Tabî hînik ji wana jî asîmîle bûne li dor berî Çeltûgê mesela gundek Küçük Hasan, Büyük Hasan, Pîrîbeylî, Pîrîbeyliyê jor heyî ê jêr heyî ji wana yan ji a biçûk a mezin ji wana yek gund jî dîsa diwêjin. Em ên din ne kurmanc in. Ema meril tîpî wan mêze dikî kî kurmanc in. Yanî mîna kurmancan e û zewacê xwe bi kurmanca vane. Mesela Alîşan Bey wana jî dibêjin em ne kurmanc in. Dibên em Turkmen in, em ji Xarpûtê ne, Haroğlu in. Mesela Mîrê Canbega. Me niha lê pirs kir, yanî êpê em lê mêze dikin. Haroğlu li wê derê li Harpûtê hene, li Malatyê hene, gundê xwe hene. Yî kurmanc in. Heta ê Malatyê Elewî ne. Dibik Elewî jî bin. Çunki nav Alî, Alîşan, vana nav Alîşêr, vana gî nav Elewiyan jî. Hema tabî Îslam jî, yanî Meriye peygamber in jî boy bê Misliman gî navî van navana lê dikin. Ama zêdetir Elewî Qizilbaş wana lê dikin. Mesela wana duyên em Turkmen in ama gî jî bûne Tirk. Yanî eger ew jî be tu nav wana re bên hûn kurmanc in ev pir bihêrs bike. Zavakî me yî diyê xwe jî kurmanc e, jinê xwe jî kurmanc e. Yanî zarok xwe qebûl dikin ama ew bi xwe berê qebûl nedikir. Yanî niha çito nizanim. Newiye Alîşan Begî li Çeltikê rûdin merkez wê derê yî. Alîşan Bey, Alîşan Bey yekemîn, duyemîn, sêyemîn bawer dikim sê Alîşan Beg hene. Alîşan Beg dawiyê ji bo eşîr warin Ana berê hatine li vê derkê îdare xe amade çêkirine. Wî alîkarî dewlete kirî, dewlete eşîran reşî anîne li Anatoliyê Navîn bi cîh war kirine bi alîkariya bi organîzekirina rêveberiya wî. Dîsa ji Canbega li Polatliyê mesela du kesa serokê bajar Polatliyê dikirin. Hacî Qadir Özalp, Alî Riza Uzunbeyli kir ew jî Özalp esas yanî pismamê hev in. Mesela wana jî dibêjin em jî newiyê Alîşanzade yan. Dibêjin esas merkez gundî me yî. Uzunlu bûyî dû re kirine ji ber ku bejn dirêj in kirine Uzunbeyli. Heqet jî gî jî dirêj in yanî. Navê kalî wana yê mezin jî Bettal e mesela. Yanî Mustafa Bey, Bettal Bey mesela Alîşanzadeya secere wana wakîna tê. Duyê Alîşanî mezin dû re du law xwe dibin Ömer Halîl Bey. Bettal Bey. Dû re Halîl Bey dîsa lawikî xwe dibe, ew jî Alîşan e, ew jî dibe mîr. Yanî sê Alîşan in. Heta yê en çûk jî wek zaro wî têrka ser de ew kirine filan. Têrka dibêjin ama hînekî jî dibêjin Emîr Daxliya avêtine ser vê derê. Çapanoğlu ya Emîr Daxliya. Yanî sê Alîşan Bey wana diwên hene. Î mezin. Sarı Alîşan, Kel Alîşan wana wekî nav nav dikin. Mesela Mehî Yûş, Xalî Meh ew 93 salî mirû, min ji wî pirs kir, min got xalo vana kurmanc in tirk in yanî. Got kurmanc in ya. Got em jî bi wan ve hatine, em li wî gundî jî mane. Got dûra em ji wî gundî rawûne hatine vê hêlê û. Got heta me camî çêkirî, me temîr kirî, heta pencerê hatine gotine herin deriktin we niha îro camî çêkir hûne sibê jî bektiyê îdia bikin. Di boy wê em ji wir qewitandine di. Tamîra camiyê wê dirêj 1804 e. Gundî me jî diwêjin em 1802 de işte ava bûne, çêbûne. Yani li hev digirin.